Çawa çawa? Seyda bêjim. Ê. Eval. Jinik mêrikek dimire. Dibêjim ez pêkenî dibêm. Sebra te jî wer. Belkî hinek eyb jî te ez bira min herkes. Na na ya çi eyb tê ya êrê biş. Merivekî. Rûkî dikeve dimire. Dimire îja milet dibi tere ser mezela defîn dikin tên. Zemankî dikeve arê jinekî jina wî tere ser mezela ji bo mêrê xwe timî dua dike, destê xwe vedigire ban xwedê dikû, duayê xwe dikû û wextê nêzîkiya ku bide rê qûna xwe tazî dike a re mezel didû tere. Tere mele li wê mintiqê timî ewî jinikê dibîne. Kurê min rûnê. Eva xezûrê tahatî nayne bixebite. Erê. Neyse mele dibîne. Wextê mele dibîne rokî divê la wele îşekî di vî jinikê de heye. Ez ê vî yanê sirra vî tiştî fehm bikim. Ez fehm bikim rokî teril nav mezela disekine mêze dike jinik wextê temam bû hat. Hat wê derê çû ser mezelê kevir paçî kir. Dua kir destê xwe vekir bang gazî Xwedê kir. Û duayê xwe kir û giriya eger ji xwe re çer kir û ji wê şûn da nêzîkiya her hema qûna xwe tazî kir reva mezel da û çû. Çû mele ya weşka tê pê digire tê pêşiyê divê xwenga min divê çi yê. Divê ez dixwazim tişkî ji te bipirsim. Belê kerem ki divê. Divê tu ji min re rast bêjî divê belê wele ez ê ji te re rast bêjim. Divê aniha min va çend car e tu diyê wextê tê ser mezela rast tu gazî Xwedê dike, tu duayê xwe jî dike, tu fethayê jî dixwîne yalnız di çûyînê de durmek te ava heye min dîtiyê belê divê wele rast. Ê divê ez ser re viya dikarim fehm bikim vaya jî. Divê mele evaya mêrê min e evê ku miriyê. Vê wextê ku diket ber min, timî ji min re digot jinik eva qûna te miriye rabike. Eva nekene, bize ez te re temam bêjim. Divê wele mele ez jî di wî baweriyê de me. Mêrê min îro jî ketî miriye. Timî ji min re me kelîma digot. Îro jî ez hatime ez dibêm Xwedê ez qûna xwe rava bidim belkî. Sax be. Tamam eva. Derûnê derûnê.